بجل و برگên Kurdî jinên Kobanê heştî Adarê pîroz kirin. Tenêre jinê me Kobaniyan, jinê me der dinya yani ê Kobanî tevayî pîroz cel û bergê xwe Kurdî derketine kolanan heştê Azarê pîroz dikin. Têzanîn got şervanên yekenîn parastina jin yepecê wek beşek ji yepegê rolekî girîng di şerê li dijî Daişê da lîstin. Şervanên yepecê bûn sembola jinên berxwedêr li hemî cîhanê û wêneyên şervanên yepecê got mil bi mêran ra li hember ramanên tundira û şer kir û gelek caran bûn fermandar û pêşengên berxwedanê li hemî cîhanê belav bûn. Roja heştî Adarê şervanên yepecê li Kobanê mesaca xwe dan jinên cîhanê got koletiyê qebûl nekin û tekez dikin got tu ferq û cidatî di navber jin û mêr de tune. Em ê netenê rojek tenê li heştê Adarê ji şoreşa yepecê û şoreşa rojata navîn xas wek Kobanê em ê vê rojê bikin diyarê hezar jinê ku roja îro de zilm dîtine, koletî dîtine. Em ê rojekî wiha pîrozbûyiyekî ji bo dengê xwe di dinyayê bela bike. Berdevka yepecê Cîhan Şêx Ehmed dazanîn got berxwedaniya yepecê li hember Daeş tekez kir got jin dikare bibe fermandar û di hemû beşên jiyanê da dikare bibe pêşeng wekî mêr. Hêjayek gotinê got her sal roja heştî Adarê li her derê cîhanê tê pîrozkirin wek roja cejna jinan. Di vê rojê da jinên cîhanê bi meşan û festîvalan roja xwe pîroz dikin û cudatiya di navber jin û mêr de red dikin. Mahmud Balî, Dengê Amerîka, Kobanê.